Silav û rêz û hêviyên dema xweş digel Kurdvizyon ji Dengê Amerîka li Washington. Bînerên hêja dem baş. Seroka Rêbaza Derve ya Yeketiya Ewropî Federica Mogherini piştrast dike ku endamên welatên Yeketiya Ewropî hewl didin rêkkeftina navokiya 2015 bi Îranê re biparêzin. Bi aliyê xwe ve Serokê Îranê Hesen Ruhanî dibêje, Îran amade ye ji danûstandinan re lê tenê Eger mebesta wan ne xwedana desta Îranê be, diyar e mebesta Ruhanî danûstandin bi Amerîka re bûn. Serokê Îranê Hesen Ruhanî li ser malpera xwe ya taybet got Îran amade ye danûstandinan biket lê ne bi wata xwe radestkirinê. Li dema roniyeka zêdetir li ser pêşniyaza xwe neday. Renge mebesta Serokê Îranê behsî danûstandinan bit Digel Amerîka, Serokê Amerîka Donald Trump ji rêkeftina navokî ya sala 2015 vekêşa lê herdem dibêjitin ew dixwazit serişnî danûstandinan digel Îranê biket. Ev pêşveçûne piştî rojekê dit ji daxuyaniya Rêberê Qumandariya Navendiya Amerîka General Kenneth McKenzie ew ê gotî, Wa pê diçit gemiyeka leşkeriya Amerîka du firokên bêfirokevanên Îranê li heftiya borî xistibin xwarê. Herwesa General McKenzie piştrast dikitin ku Amerîka naxwazit bikevte şerekê de digel Îranê. Em hez dikîn ew yên rawestiyan ji ber hêza mezin ya Amerîka li wê herêmê. Ew careka dî pêdaçûnan li ser rewşê dikin. Ez dixwazim bêjim armanca me ne şer e digel Îranê. Lê em dixwazîn Îran siyaseta xwe biguherîne. Hevdem digel girjiya leşkerî ya Kendavê û xistina firoka û destbisergirtina gemiyên petrolê bi zavên diplomasî dewam dikin. Wezîrê Derve yê Fransa Jean-Yves Le Drian digel nûnerekî bilindî Îranê li Parîs kom bû, wekû hewlek bo serxistina diplomasiyê li ser tengeja digel Îranê. Le Drian digel cêgirê Wezîrê Derve yê Îranê Ebas Ereqçî kom bû û li gor ragihandina Îranê nameyek ji Ruhanî bo Serokê Fransa Emmanuel Macron Helgirtibû. Lodiriyan dibêjitin em niha givaşê li ser Îranê zêde dikîn da careka dî vegerteve bo rêkeftina Vienna. Bersivên xirab hember biryarên xirab. Rewş eve ye. Em dixwazîn Îran vegeriteve bo rêkeftina navokî. Her sê alî, Feransa, Brîtanya û Elmanya karî bo vê çendê dikin û eve mijara danûstandinê ye. Ajansa Hêza Atomî ya Nêvnetewî çendîn caran piştrast kiriye ku Îranê astê zaxkirina uranyumê ji rêja rêkeftina navokî diyarkirî zêdetir kiriye. Herwesa Îran jî vê navê şêritin û astê pêgiriyên xwe bi rêkeftinê kêm diket. Lê Rêbera Siyaseta Derve ya Yeketiya Ewropa Federica Mogherini dibêjitin, Zêdegaviyên Îranê ne binpêkirineka mezin e ya rêkeftinê û em naxwazin rewşa xirab ya Rojhilata Navîn xirabtir bibit. Throughout the years we have always said. Bo dema salan me digot bê rekeftina navokî rewşa Rojhilata Navîn ya xirab ya xirabtir be, rewşa aloz e, vê alozê zehmettir be. Xuya dike hewrayî yek heye li ser parastina rekeftinê heta ku êwan guman heye niha bi van eşkere dibe rewş bê rekeftinê xirabtir bibe. Wezîrên Derve yên 28 welatên Yeketiya Ewropa dibêjin daxwaza me bo Îranê rûn û aşkira ye, vegere bo bicihkirina rêkeftina navokî wekî berê. We will continue to do everything we can. Em dê berdewam bin li ser karekî bo parastina rêkeftina navokî û em vê karê dikin bo xizmetên welatên xwe û bo aştiyê. Em baş dizanin divê rûyê peywendî û hevkariyê vekirî bimîne û karkirin bo çareseriyê bi riyên demokrasiyê. Îranê li hefteya borî gemiyeka petrola Berîtanî desteser kir ku bo egera tengejeka dî li Kendavê Faris. Alîkarê Rêberê Olî yê Bilind ê Îranê dibêjit Berîtanya navbije kinartiye bo azadkirina gemiyê ku renge hindek sistiyê bêxte aloziyên Kendavê Faris. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Endama Kongresê ya Demokrat Ilhan Omar ku bûye armanca hereşeyên tund yên Serokê Amerîka Donald Trump bang li alîgirin xwe dike û dibêje ku divê ew li beramber nijadperestiyê rawistin. Di civîneke misilmanan de li Washington wênera Demokratan Îlhan Omar soz da ku ew xebata xwe ji bo misilmanên Amerîka berdewam bike. Eger em li hember pirsê ranevestin û xelkê han nedin, em ê li vê derê hilavestî bimînin heta yek du nifşên din. Tevî hevkarên xwe yên di kongresê de Reşîda Tlaib ku ew jî misilmaneke Amerîkî ye û Alexander Ocasio-Cortez û Ayata Presley ji Massachusetts, Trump ji ber gotinên wî yên dûrî welatparêziyê şermezar kir û gotin gotinên wî yên di twîtê de li wî vedigerine ve. Îlhan Omar ku penabereke ji Somalê ye û hatiye Amerîka, ew nuwênera êkane ye di Kongresê de ku li Amerîkayê ji dayik nebûye û bûye armanca rexneyên dijwar yên Trump. Îlhan Omar bûye cihê gotûbêjan dema li meha Şiwata borî di twîteke xwe de rexne li cihûyên Amerîkî girtbû yên ku destê alîkariyê bo Îsraîlê dirêj dikin. Û gotbû ew bandora xerab li ser siyaseta Amerîka dikin. Li Qesra Spî dema Trump mazûvaniya Serokhukumetê Pakistanê dikir, car din her çar nuênerên Demokratan rexne kirin. Ew ji bo welatê me gelekî xirab in. Ew hez ji welatê me nakin. Li Minusita Îlhan Omar ji aliyê girseya gel ve hat pêşwazîkirin. Di civîna sêşembê de ya piştgiriya wê Xizir Xan jî hebû. Xizir Xan babê serbazê Emrîkê Pakistanî yê ku li Iraqê hatibû kuştin. Ew cîhan û ew netew li benda te ye ku tu pêşengî bikî. Tu hatiyî bijartin, dema tu bo vê yekê bijartî. Îlhan Omer ji xwe şerm dike ku ew misilman e. Ji ber ku ew dibêje gelek wiha texmîn dikin ku ew alîgira terorîstên îslamî yên tundrê ye. Em wekî nûnerên misilman berdewam ji me tê xwestin ku dema xwe bo wan pirsan winda bikin yên ku ji kesên din nayên xwestin. Şirovekar jî wiha dibînin ku piraniya rexneyên serokî li dij Kongresê ne rast û şaş in. Ew bi van gotinan alîkariya spiyên Emrîkî dixwaze bo hilbijartinên 2020 ê. Û pêşvênerê taybet ê Amerîka ji bo Sûriya James Jeffrey danûstandinan bi meznekar-rayedar û meznekarbidestên Tirkiyê re dike li gora ragihandina Tirkiye li ser damezrandina herêmeke ewle û nakokiyên Washington û Enkerê li ser rolê Kurdan di Sûriye de diyar e hêşta lihevhatin nebûye. Gelo çima rêketin nebûye û ka eger hîvî heye rêkeftinek li demekî nêzîk di nêvbera wan de çêbibe? Me ev pirsyar û çendên dî ji Nuênerê Partiya Demokrata Gelan, hdp, li Ewropa Eyûp Duru kir. Ew bi Skypê ji Luksemburgê bi me re diaxift. Na ez bawer nakim hevdîtinek yanî hevhatineke wê awayî çêbûye çunkî Tirkiye dixwaze hemû Rojavayê Kurdistanê têke bin dest dixe behsa 30 kîlometre dike hemû Kurdan gere wê derê herin û niyeta wê jî proje programa wê de jî hemû erebên niha peneber Tirkiyê ne wana bîne têke wê derê Kurda wê derê tune bike wek siyaseta xwe mejand wek Efrînê çand niha dimeşîne Kurda ji malê xwe rê dike û erebe û falanşîsta grûbên rastî terorîst dikire tîne wê derê ciyê Kurda eynî siyasetê dixwaze Rojavayê Kurdistanê aliyê Firatê jî bike. Ji bo yekê jî ez bawer nakim ne Amerîka wê fikra Tirkiyê qebûl dike ne jî Kurdên wê derê fikra wê Tirkiyê qebûl dikin ne jî em wek HDP vê fikrê qebûl dikin. Belê. Helbeta cudahî li ser mesela Kurdan di nêvbera Amerîka û Tirkiya de aloziya herî mezin e. Keke Eyûb pirsyara min ew e eger Tirkiya qayil nebe Kurdan desthelatek li wir hebe li Sûriye hebe Amerîka li rexê dî hewcedarî Kurdan e niha li wir. Yanî çareseriya di nêvbera wan de wê bi çi rengî be? Rastî vê jî Tirkiye gere çareserî her mezin gel Kurdê Bakurê Kurdistanê bike yanî gel partiya me bike, gel rêxistinên Bakurê Kurdistanê bike. Tirkiye niha vê dide alîkî dixwaze destkeftinên Kurdan yê aliyê dinê jî bike. Lê rastî jî pirsgirêkên mezin navbera Amerîkayê û Tirkiyê de hene. Ne tenê Tirkiye Amerîka pirsgirêkên mezin navbera Ewropayê jî Tirkiyê de hene. Mesela Aktê Behra Spî bigirî, mesela Sûriyê bigirî. Ji bo yekê mesela heta nêzîkbûna xwe wek santaj gel Rûsyayê bigirî ya siyaseta Tirkiyê. Gele aliya de aloziyên mezin hene navbera van dewletan. Ji bo yekê jî ez bawer nakim demeke nêzîk de ev meselana bên helkirin. Belê. Yanî tu dibêjî ew mesela kêşeya Amerîka bi Tirkiya re li ser kirîna wan mûşek û sistemê berevaniyê ji Rûsya S 400 ew yek ji aloziya ye yanî ew ê karîgeriya xwe heye li ser van danûstandinên Jeffrey Jeff Jeffrey bi Tirkan re? Rast e, bixwazî nexwazî heye, wek hûn zanin niha Senatoya Amerîkayê jî dixwaze bo ku Tirkiyeyê ev sîlahên Rûsya kiriye hinekî şidandinê ser Tirkiyeyê çêbike. Ji bo yekê jî ez dibêjim pirsgirêkeke mezin e, wê derê de jî pirsgirêkeke mezin e lê wekî din ê stratejiya Amerîka û û Tirkiyeyê jî mesela Rojava û mesela Sûriyê de ne wek hev e. Tirkiye aliyê dinê de alîkariya Rûsyayê dike, alîkî jî dixwaze dijî Kurda şer bike. Ji bo ekê alîkê jî dixwaze. Başûrê Kurdistanê îşgal dike. Niha jî eskerê xwe hemû şeklekî wê derê bombardiman dike. Heta tê heta aliyê Şengalê bombar dike yanî berê jî bombar dikir û heta kampên penebera wekî Mehmûr bombar dike. Ji bo yekê jî ez dibêm her alî siyaseta Tirkiyê û siyaseta dewletên Ewropayê û yê Amerîkayê bawer nakim demeke nêzîk de nêzîkî hev bibin yanî siyasetê wan pir cuda ne. Belê, keke wê pirsiyara min a dawî, eger hat û rêketinek bû, Cefrî şiyana hindê hebû ku bi Tirkiya re rêketinekê bike û li hev bên. Karîgeriya wê wê çi be li ser Kurdan li Tirkiya, li ser we wek HDP'ê? Yanî xwe zaten hûn zanin niha hemû partiya me nîvê wê hepsê de ye, hevserokê partiya me hepsê de ye. An niha îro jî dîsa di hew şaredarê me nû yê hatine hilbijartin wekî Nusaybînê, wekî Qiziltepê Tirkiye havîte hepsê de girte girte bin çavan. Siyaseta Tirkiyê dijî Kurdan siyaseteke rastî pir koledarî ye, siyaseteke Wek ew ê asîmîlasyon û tunebûnê ser kirine. Ez bawer nakim kurd qebûl bikin yanî kurd kurda helbesta xwe got got yanî em tu car ketina Tirkiyê aliyê Rojava qebûl nakin. Çunkî me ketina Tirkiyê Efrînê dît hemû însanên wê derê dikujin, hemû însanên wê derê qatlîam diçetin, hemû etnolojîk e, etnîk olarak e yanî dixwazin wê derê kurda tune bikin. Ji bo yekê jî wê siyaseta Tirkiyê Tu car ne Başûrê Kurdistan ne jî Rojhilatê Kurdistan ne jî vê derê Rojavayê Kurdistan nayê qebûlkirinê. Partiya me jî wî avayê vê siyaseta Tirkiyê qebûl nake. Nûnerê HDP'ê Eyûb Duru ji Luksemburgê bi Dengê Amerîka re bû. Em gelkê spasê te dikin. Em ji we gelek spas dikin. Dem baş. Waka bersiv ji bo gefên Tirkiya û karekî çekdarî li dijî hêzên Kurdan, eger Amerîka û Tirkiya negaştin rêketinê li ser herêma Kurdan li Sûriya, hezaran xelkê Kobanê rû kirin bingehê Amerîkî li Xerab Eşqê ji bo protestokirina gefên Tirkiya. Raporta Mehmûd Balî ji Kobanî. Di demên dawî de tehdîdên li ser bakurê Sûriyê zêde bûne û taybet ji aliyê Tirkiyê ve û ev tehdîd li ser zimanê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan hatin tekezkirin ku artêşa Tirkiyê amadkarê dike da ku operesyonekê li tevahî herêma bakur rojavayî Firatê li dar xe û gelek dîmenên liv û tevgera artêşa Tirkiyê li ser sînor hatin belavkirin. Ev tehdîda hanê bû cihê metirsiyê li cem xelkê herêmê û da ku nerazîbûn û metirsiya xwe nîşan bidin bi hezaran xelkê Bakurê Sûrê berê xwe dan barîgeha leşkerî ya Amerîka li Xerab Eşkê ku ew mezintirîn barîgeh e li Bakurê Sûrê. Em hatine cem Amerîkana ku nola Amerîkana jî pişt bi hêza me de em em neşkên. Em demê em hatine em ji bo xatirê şehîdê xwe hatine. Em jî hîro çiqasa însan heye bindest e em jî werqasa sal em bindest in. Em jî li ser heqê xwe em dawa heqê xwe dikine. Em ti zilmê li însana nakine. Her di roj ser roj di nerî Erdogan tehdîd dike dibê ez kim hicûme Kobanê kime hicûme Til Ebdê dikime. Bira dev dev ji ser me berdê. Xelkê Bakurê Sûriyê ku ji hemû bajaran hatine daxwaza helwesteke zelal ji Amerîka kirin da ku ev tehdîdên li ser herêmê bisekinin û anîn ziman ku bi hevkariya di navberî Hesedê û Amerîka DAIŞ têk çû û ew jî ne tenê ji bo wan bû ji ber ku DAIŞ tehdîd bû ji bo hemû cîhanê û niha piştî ewqas şer û qurbanî ji mafê gelê vê herêmê ye ku di aramê de jiyan bike û tu şerekî nû dernekeve. Ji bo va tehdîdî li ser me carekê Tirkî gevan li me dixwe, carekê nîzam gevan li me dixwe. Yanî çima dikê me li hember malokê nebînin? Em îro ji Amerîka re dibêjin geres hevalî me ji bîr neke. Yanî me hîro di vir de rabî alemê bi tevayî me xelas kirin, me qedar ser kirin, me xortê xwe dan, me qîz dan, me xûna xwe da, me malê xwe da, me gî kire ji bo rabî alemê em xelas bikin. Ev ne cara yekê ye ku Tirkiyê behsa opersyonekê li dijî herêma Bakurê Sûriyê dike. Her wiha di heman demê de rejîma Sûriyê jî aşkere kir ku wê Rojhilatî Firatê vegerînin jêr kontrola xwe tevî ku leşkerên Emrîkî di herêmê de hebin. Germa dijwar û nebûna pêdiviyên bingehîn li kempên Şehba, jiyana penaberên Efrînî hindîtir dijwartir kiriye. Peyamnêra Dengê Amerîka Newroz Reşo derbarey rewşa wan ev raporte amade kiriye. Rewşa penaberên Efrînê ku li kampên herêma Şehba jiyan dikin, di demsala havînê de kembax bûye. Ji ber germa havînê û tûz û telazê, her wiha kêzik û mûriyan şênî bi gazinc in ku lawaziya xizmetên giştî jî zor û zehmetiyan pirtir dike. Vê germê ovînê tûz teloz pir e. Îşte kerebet incoro tune zehmetê dikişînin. Merwehê ku hene çûçik in e, merwehe ê merîkî ne, ne ê mezin in e. Merwehê mezin jî tu nikonî bi qompê xê yanî bi kûn xê. Ê no meşê ji hundir ro. Însan heyl viro zûrê dikişînê ne em û ê ciyon tenê di qompê de ne. Pîr, kol, qeçikê çûçik ê nidibin. Zehmet e ji wan re. Ji ber nebûna ceyranê dayikên li kampê dimînin dibêjin ku xwarin û şîv zû tirş dibe lewma ew neçar dibin birjînin û ev yek bandoreke neyînî dike ku derfetên wan yên madî teng in. Em şîvo dikin, şîvê me tirş dibin, germ e, pêşi lê digirin. Yêne îson vê şîvê bixwe nexweşî jî çêdibe, ceresîn çêdibe. Em kê ku verin heta tu here xwe bi toxtoro gîney jî tu nikênî xwe bi toxtoro gîney tu wana nexweş bî. Hebê solê çêdibin li milet. Yêne her tiştik dibê. Penaberên li kampê dijîn li dûra konên xwe dar û şînkahî çandine ku ne tenê pê sebra xwe tînin lê di ser siya wan de rûdinin jî. Lê belê dayika Asiye ji ber nexweşiya sînga xwe nikare derkeve derveyî çadirê. Ehlê me nov gemorê donan, nov de îşo donan, em zûrê îşte bo çîçekinan em diçînin, em pê bînê xwe dikin, derveyî de em kê çîçek û çi bikin? Em pê sebrê xwe tê. Ê mal derve rûdinim gî kil xwe ne nefesê min xwe dibê. Etê min dir germiş germê em nikon xew em nikênin rûnin nekonin xew kin. Em dûr xwe dinarin conî me siqilmîş dibê. Em Efrîn dixwazin malê xwe dixwazin em tiştekî naxwazin. Dûr rewşê û gazincên penaberan Qaziqlî Mihemed rêveberê Kampa Serdemê got ew bi derfetên xwe hewl didin xizmetên giştî pêşkêş bikin weke kolandina avrêjan da ku nexweşî kêm bibin. Qaziqlî xwest dorpêça li ser Şehba rabe da ku pêdiviyên pêwîst weke sûtemenî derbas deverê bibe. Çi tê xwestin min xeye milet çi dixwaze me nirînê wan jî girtin û em çûn em bi minezamê re rûniştin û me xwestekê xwe ji wan xwestin. Merwehe ne, berade ne, heta îtfaiyê me xwest, heta îtfaiyê piçûçik ê yedewî me xwestin, me pir tişt xwestin lê çûn û li me venegerîn yanê. Ka çi ji wan meselê derket em nizanin. Yanê mere dibînê van meselê meselê munezema pir û pir meylî xwe bi ser meselê tîcarî dane. Li kampa penaberên Efrînê gelê derbider li sewkî yan taldeyekê digerin da ku xwiştava rojê û germa havînê dûrxînin. Li vê dera dûr ji sersiya darên zeytûnê û havîngehên çiyayê Kurmênc, zarok li pey sîtûreke avê dibazin ku ji germê hênik bibin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Kampên Şehba. Li kampeka penaberên Êzidî li Zaxo pirtûkxaneyeka taybet tê vekirin bi pirtûkên li ser nexweşiyên bi serê Êzidiyan hatin. Yek ji wan kiçan li pirtûkxaneyê dibêje, xewna wê ew e ku pirtûkekê binivîse li ser jiyana xwe demê daiş derbasî Şingalê bûn. Li pirtûkxaneya Kempa Persafî li Zaxo, Hala Sefîr dibêje, çîroka wê bi pirtûkekê nayê gotin. Bi rastî eger ez bibime nivîskar, çîroka min dê bîte kitêb, ne bes kitêbek. Ev e li ser min bi tenê naguncî. Her efredeka wekî me nexweşî dîtîn çîroka wê dê di çend kitêba de yête nivîsîn. Hala her wesa dibêje, çîroka wê û hemû jin û kiçin êzidî yên di bin destê DAIŞ de bûn, wê her yek ji van pirtûkan tije bike. Her çend rojek em qesta vê rê dikeyn da ku kitêba werbigirîn û bixînîn. Min hemî ew kitêbên behsî êş û azarên êzidiyan diken yê dixwendîn. Ji bo baştir fêrbûna zimanê erebî, min hîvî heye ku ez kitêban li ser çîrokên me û ka çi hatiye serê me binvêsim. Emîra Atuel Sincarî ku bi xwe awareyeka êzidî ye, encama wê ew e alîkariya van kiçan bike da ku bikarin hinekî êş û serbora xwe ya dijwar ya tund û tujiya daiş ji bîr bikin. Armanca min ew e ku gencan werin vira û pirtûkan bixwînin. Bi vî avayî ew dikarin xwe ji bandora tundûtûjiyên DAIŞ'ê û ji rewşa penaberî xwe rizgar bikin. Hinek êzidî hene ku psîkolojiya wan ne baş in. Ji ber wê dema ev tên pirtûkxaneyê û pirtûkan dixwînin, psîkolojiya wan baştir dibe, wê pirtûk hevalên wan ê herî baş be. Meha borî wê zêdî 2400 pirtûk dan hev û pirtûkxaneyeke biçûk li kempê vekir. Min dest pê komkirina pirtûkan kir bi fikra ku ez ê pirtûkxaneyekê vekim bo xwendewan û zarokan û kesên ku xwendinê hez dikin. Rêveberiya kempê jûreke taybet da Emîra li gel çendîn mase û kursiyan ji bo pirtûkxanê. Pirtûkxane ji nehê sibê ta heftê êvarî vekiriye û piştî vekirina vê pirtûkxanê di cî de gelek kesan qesta wir kir. Armanca Emîra ew e ku rewşa derûnî ya van kiç û jinan baş bike piştî trajîdiya bi serê wan hatî. Ew dibêje ku ev pirtûkane wê bibin wek heval ji bo wan. Dewleta Îslamî anko DAIŞ zêdî 9000 Êzidî kuştin û revandin ku Neteweyên Yekgirtî ev yek bi cenosayd bi nav kir. Ta niha cih û warên zêdî 3000 Êzidiyan ne diyar e. Û nebûna xizmetên giştî li Rendeka Kevna Mûsilê bûye cihê rexne û gazindên welatiyan. Hevdem jî endameka Encûmenê Mûsilê dibêje hikûmet karê pêwîst nake ji bo dabînkirina wan xizmetan. Ev e kevintirîn cade ye li bajarê Mûsilê ku li serdemên Melik Feyselê Êkê hatibû vekirin bi navê Cada El Farûq. Ev cade û gelek cadên din yên evê deverê bêsexbêrkirî ne û her ji demê şerê DAIŞ û heta nûke çi kar li ser nehatiye kirin û kend û korên şerî pê ve diyar in. Ev e ji layekî ve û ji layekê dî ve xizmetgozarî wekû av û kareba wek pêdivî nagehne taxên Mûsila kevn. Lewma bûye cihê nîgeraniya hawlatiyan û û dibêjin zêdetirî du salan e em ji destên çekdarên DAIŞ qurtal bûyne û belê hikûmetê çi rolek nedîtiye di biyavê pêşkêşkirina xizmetgozariyan de bo hawlatiyan. Ne berpirsekê seredana me kiriye û ne kes hatiye. Binêre wêranî û kavilkirin li çi astekê de ye. Nûke çi berpirs seredana Mûsila kevin nakin. Erê boçî Mûsila kevin gelek ziyan pê keftiye, gelek şehîd dayne û qurbaniyên biha û erzan dayne. Erê boçî berpirs seredanê nakin. Nûke ew rûniştîne li aliyê çepê. Bila bên cada dirust bikin û qutabxana avedan bikin û xizmetguzarî her bi yek carî nînin. Beriya du rojan me taksiyek kirê kir û min gotê heta cada Farûq li Mûsila kevin, gotî ez nahê me cadeya xirab kiriye û kend û kûr in. Dê trombêla min asê bimîne. Nûke em nêzîkî werzê zistanê bûyne û av û solînên cada hemî girtî ne. Em wiha hest dikin ku em êdî ne mirov in. Ew dixwazin xelk vegerît. Xelkî vegerin û bikene nav qefesekê de û bêjnê derkeve. Eger cade girtî bin çawa dê xelk derkevît? Eger derfetên karî nebin dê çawa xelk vegerît? Ew ca çend daxwaz dikin ku xelk vegerît kes navegerît. Gelawêj Elî endama Civata Parêzgeha Mûsilê di hevdîtineka taybet de bo Dengê Emerîka diyar ket ku hikûmet xemsariyeka berçav kiriye di derheqê Mûsilê de ji layê avadankirinê û dabînkirina xizmetgozariyan. هەست دەکەم کەمتەرخەمی هەیە لە ئاوەدانکردنەوەی ئەو پارێزگایە و بە تایبەتی بەری ڕاستی مووسڵ دەبوایە زیاتر خەمی لێ بخورێتن و زیاتر پڕۆژەی بۆ بهێندرێ هەرچەندە پارە نەبووە بەڵام من زۆر لۆمەی پارێزگاری نەینەوا دەکەم و لۆمەی منەزەماتی دەولی دەکەم دەبوایە ئەوان ڕۆڵی زیاتریان هەبی لە کارکردن لە بۆ ئەوە ئەگەر پارەش نیە تو دەعمی دەولی دەتوانی لە دەوڵەتان باسی دەعم بکەی. Li gorey gotinên beşek ji endamên Encûmenê Parêzgeha Mûsilê ku karesata Ebbarê û ladana parêzgehê pêş nûke, budca evî bajarî hat bo pêşêxistin, lewma mawekê dirêj tê periye û çi kar nehatiye kirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mûsil. Bû yekem car li welatê Polonya alîgirin hevregezxwazan anko civaka LGBTQ xwepêşandanek birêve birin ku di encamê de 25 kes ji aliyê polîs ve hatin girtin. Di vîdeoyekê de ku li ser Twitter belav bû, tê dîtin çawa mêr êrîşî beşdarvanên xwepêşandanê dikin û li wan dixin, di nav wan de jî jin bûn. Babeta hevregezxwazan bûye babeteka germ li Polonya çend mehekan berî hilbijartinan. Hikûmeta kevneparêza Polonya gelek caran nerînin xwe yên dijî civaka LGBTQ zelal kirine û dibêje, Ku hevregezxwazî li dijî kultûr û baweriyên welatê wan e. Şaredariya bajarê Wanê li Sirengeha Yaşar Kemal festîvalek du rojî ji bo zarokan rêk xist. Di van du rojan de zarokan çendîn çalakiyên muzîk û hunerî encam dane. Zarok bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi hunera xwe pêş keve. Şaredariya Riya Armûşê, Îpekyola Wanê ji bo zarokan li Parka Yaşar Kemal bi zimanê Kurdî şahiyek darxist. Di nava du rojan de zarokan bi çalakiyên cûr be cûr demek xweş derbas kirin. Ji her temenî zarok tevlî şahiyê bûn û ji bo wan bernameyên wekî pandomîm, bûkeko, şano, boyaxkirina beran, drama, enstrûmanên muzîkê û perwerdehiyên parastina hewirdorê hatin lidarxistin. Piştî perwerdehiyan zarok derketin ser dikê û tiştên fêr bûne pêşkêş kirin. Mamoste Ferhat Ertaş ku di şahiyê de stranên kurdî nîşa zarokan dide, keyfxweşiya xwe wiha anî ziman. Zarokên me çiqas bo muzîkê, bo hunerê birsiye me dît. Tevlîbûnek bi vî avayî, bi vî şeklî bi rastî jî me hêstiyar dike. Dîlvîn Abiya ku di nava amadekariyên şahiya zarokan de cih digire, got ku divê şaredarî bernameyên bi vî şeklî berdewam bike. Em spasiya Riya Armûşê dikin ya şaredariyê. Gelê me, zarokên me pêwîst e ku ev xebat ji bo wan bê çêkirin. Zarok bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi hunera xwe divê pêş keve, divê mezin bibe. Bi zimanê xwe, bi zimanê zikmakî, zimanê dayikî divê pêş keve. Hêvî û armanca me ew e ku şaredariyên me li ser ziman bisekine, li ser zarokan bisekine. Ji bo zarokan atölyên, projeyên çand û hunerê çêke. Zarokê ku tevlî şahiyê bûyî wiha xwe da nasîn û qala navaroka bernameyê kir. Merheba hevalno, navê min Deniz, paşnavê min jî Avî. Me evro verdi qûqla çêkir, me beran boye kir, me stranan got, me resma çêkir. Mesela atölya rîtmê, hindek xwazin çin atölya rîtmê, werdi rîtmê dikirin bo xwe. Daxivin nizanim sohbetê dikin kêfxweş dibin yanî. Lê ez daxwaz dikim hemû bajaran hemû welatan her kes va etkinlika biketin û kêfxweş bit. Şahî bi dîmenên rengîn dawî bû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan. Jineka ji Çînê piştî tê Amerîka û xwendina bala bi dawî tîne, ew dev ji karê lêkolîna şêrpencê berdide û xwaringehên xwe li çendîn taxên bajarê Houston vedike. Di nava vê xwaringehê de kerastekî hey balkêş e bo mişteriyan. Ez bawer dikim ji ber ku em tovkên bîberên bajêrê min bi kar tînîn. Tovkên bîberê dihêne hinartin di şevekê de ji bajêrê xwedana xwaringehê Chongqing li başûrê rojavayê Çînê nêzîkî Sichuan bi wê xwaringeha Houston ya bi navê Pepper Twins. Ew tama ji tovkên bîberê çêdikin dibêjinê mala, ramana wê gezîn û dijwarî ye. Yûnaniyan berî çar salan dest bi vekirina yekem xwaringeha xwe kiribû. Heta nûke şeş xwaringehên dî li seranserî Houston vekirîne. Pîşê wê li Amerîka pîçekî neasayî ye. Pîşê wê berê ji xwarin çêkirinê dîr bû. Ew hate Amerîka wekû vekolera şêrpencê piştî doxtorî ji bajêrê Madison li Wisconsin. Ew ê digot ku keftina ber madên tîşikder û madên kîmyayî kartêkirinên nerînî li ser leşê wê kirin. Hemî rojên ez tûşî xwînberbûnê dibûm piştî min du zarok demê dûgiyaniyê ji dest dayîn. Ez neçar bûm biryareka mezin bidim. Yan biryar da pîşa xwe biguhorît ji ber tendirûstiya wê û ji bo rêkgirtin ji zarok ber çûnê. Heza wê bo vekirina xwaringehê di rêya geştekê de bû bo konferansekê li wîlayeta Kalîforniya. Em di ber xwaringeheka Çînê de derbas bûyîn. Min dît ku demjimêrekê de li rêzê rawestîn. Her wisa li bajarê Madison çi xwaringehê resen yê Çînî nînin. Yan xwaringeha xwe li taxekê Çînî venekir wekû gelek koçberên li Amerîka, ew ê xwaringeha xwe vekir ji dervey civata Çînî li kolanên herî dewlemend. Ew dibêjît rûniştivanên bajarê Houston ji bo xwarina Çînî hezeka taybet a hey. Mêvanên Emrîkî dikarin bibînin ka kîj xwaringeha Çînî ya resen e û kîj ne. Ji ber ku ew bêtir xwendevan in. Ew li seranserî cîhanê digerin. Ew dizanin ka tama xwarina resen ya Çînê çawa ye. Ravî Çawda yek ji wan kesa ye ku çi caran seredana Çînê nekiriye. Ji ber ku min gelek bazirganî li gel Çîniyan kiriye û min seredana gelek xwaringehên resen ên Çînî kiriye, heta nûke ev yek ji xwaringehên resen e. Tamên resen serinca mêvanên Çînî jî radikêşît. Weko Yang Xing Yu ku li Zankoa Sîçuan xwendibû, navçeka berniyase bi xwarinên dijwar. Ez hizir dikem ku xweştirîn tam ji xwarinê tama bîberê ye. Gelek ya bi tam e. Yan ne bi tenê xwedana xwaringehaka serkeftî ye, lê wê du zarok jî hene û wênê wan li ser logoyê xwaringehê danaye. Derxistina jehra mar, dubişk û heywanên diyên jehrdar karek bêfêde bû ji gelek kesan re lê niha kampaniyên ku jehra mara di kar tînin ji bo dirustkirina dermanan kêm bûne û daxwaz li ser wanan jî zêde dibe. Loman du karsazan li herêma Hîrat ya Efxanistanê taqîgeh vekirine ji bo topkirina jehrê û bazirganiyê pê dikin li welatê ku bi tenê 27 corên mara lê hene. Jehra mar û dûpişikan di dermankirina bijîşkî de gelek girîng bûye. Jehrên vana dibe ku bo mirovan gelek xeter bibe heta ku kujder bibe. Lê pisporên bijîşkî dibêjin ev jehra dibe ku di çêkirina dermanên jiyanxilaskirinê de were bikaranîn. Pêkanîna jehrê gelek mezin e. Me di hundirê jehra mar û dûpişkan de Bi sedan toksînên cuda yên ku nayên zanîn tesbît kirin. Em tenê yek ta du ji sedê van toksînan nas dikin. Nêzî 2000 cûreyên cuda yên dûpişkan hene. Heke hûn her yek ji van 2000 cûreyan bi sedan toksînan re hesab bikin, hûn ê bi milyonan toksînên cuda bi dest xînin ku pêwîst e xebat û lêkolîn li ser bên kirin. Toksînên jehran di çêkirina dermanên bergirê jehrandinê de tên bikaranîn. Ku pisporên bijîşkî dibêjin ku di rewşên jehrkirinên cidî de dermanên bi tenê bi bandor in. Li Afganistanê du karsaz bi vekirina kargehek taybet ya bo jehran dixwazin têkevin hundirê vê pîşesaziyê. Buhaya kîloyekê jehra maran li bazara firotanê de zêdetirê mîlyon dolarekî dike. Me dît ku ji herêmên cuda bi qaçaxçiyatiyê mar û dipişkan ji Efxanistanê derdixin. Bo vê jî me ev kargeh vekir. Bo pêşiyê li qaçaxçiyatiyê bigirîn û jehra bi kualîteyek baş bi dest bixîn. Kualîtiya jehra Efxanistanê di astek bilind de ye. Di şeş mehên dawî de me jehrên di navbera 4 û 600 graman çêkirine. Em bi hêvî ne ku hikûmeta Efxanî alîkariya me bike da ku em xwe bigihînin bazarên navnetewî. Ezîz û Derwîş dibêjin ku ji bo jiyana mar û dûpişikan erd û seqaya Afganistanê cihek gelek pêşbînî ye û bo bazirganiya jehra vana jî. Li gor Rêxistina Saxlamiya Cîhanî her sal zêdetirî 5 mîlyon kes ji aliyê maran ve tên gezkirin û du mîlyonên van kesana ji aliyê marên jehrîn ve tên gezkirin. Ev çi bazirganiye bi zehmet a, Xwedê me ji çareserkirinên dermanên wan jî biparêze. Heta demek dî yê Kurdvizyon her şad û bextewer bin. Bimînin xêr û xweşiyê de.